Xortekî 18 salî ye. Ji ber şer tevî malbata xwe ji Rojavayê Kurdistanê koçberî vê derê Herêma Kurdistanê bûye. Muhammed Henan e. Rojekê bi hevalên xwe re diçe ber çemekî, dikeve avê, dixwaze avjeniyê bike. Lê ji nişkê ve serê wî li kevirekî dikeve û felc dibe. Êdî ji wê demê ve jiyana wî bûye cehennem, jiyana xwe li ser kursiyê derbas dike. Hêviya wî tenê ew e ku rojek were ji ser wê kursiyê rabe û bimeşe. Diya wî dibêje tu kesek, tu rêkxistinek alîkariya wan nake. Ew bi xwe jî li kampa Gwêlan ya koçberan dimînin. Mihemed penaberekî ji Rojavayê Kurdistanê ye, ev 11 sal in li kampa Gwêlan ya ser bi parêzgeha Duhokê dimîne. Berî sal nîvekê Mihemed û hevalên xwe diçine ber avê. Li wê derê serê wî li kevirekî dikeve û falc dibe. Berî heft salan jî bavê wî yê pêşmerge şehîd dibe, Mihemed sêwî dimîne. Ji ber rewşa malbata wî ya madî ya xerab nikare tu çareseriyeke baş bibîne. Navê min Mihemed e, xelkê Efrîn im, bî dew yek sal vir im, kampa Gêlan im, eloyê şehîd Ebdulhenan im. Berî sal nîvekê ez avûnlixim çûm ber avê, serê min kevir ket, feqerê şeşkî bi heft ma murtebite hebil şewkî daribî. Ez derim îlac tebîî bes îcazet nêginde ne titewar e. Merkez nîdin henin bes îmkanî min tune ye û îmkanî aîleyê min jî tune ye ke ez derim îlac tebîî êwana yê din bikim. Diya Mihemed bi dilekî şewitî dibêje ji ber rewşa kurê wê nexweş herdu kurên wê yên din dev ji dibistana xwe berdan û neçar bûn xizmet û alîkariya birayê xwe Mihemed bikin. Her wiha dibêje tu kesî alîkariya kurê wê nekiriye û rêxistinên UN xwedî li wan derneketine. Ez îlacê kurê xwe dixwazim. Bila layî min rabê ser xwe, ser lingê xwe bimeşê. Sal nîveke hanayê min kes malê xwe nediye, kesekî newitî, xwarin min nekirî. Yanê negot kurê te çû bûye, çû nebûye ebeden min kes malê xwe nediye. Yanê gerkî min re zehmet e û Mihemed re jî zehmet e û birê xwe re jî zehmet e. Du kur min Mihemed ew Ebdo û Zekeriya heye xizmet birêk dikin. Xwendinê xwe berdanin. Nekin şixulkî xwe bikin. Canî Mihemed gîbinin heb. Giv cîraha bûye. Go av lihên tê re çedik. Ê we dixwazim nezamak bibê çi bibê min re xarikin mane ez bi manê Mihemed e rakim. Mihemed rabê ser re îlac kim rabê ser lingê xwe. Hêviya Mihemed ew e ku careke din herdu lingên wî vegerin, êdî pêwîstiya wî bi kursiya nexweşiyê nemîne û bikaribe wek her kesî bi hevalên xwe re di nav kolanên kampê de bimeşe. Ronak Qewas, Rûdaw.